Kader, şarj maye? Şehîd rêberên têkoşîna me ne. Em di serî de komploa 15 Sibatê ya ku du dewran xwe dubare dike û dikeve sed saliya xwe, hemû hêzên komploger şermezar dikin. Ji Şêx Seîdê Pîran heta şehîdên pêngava kesek nikare roja me tarî bike. Hemû şehîdên azadiya Kurdistanê ku di oxira azadiya gelan, azadiya mirovahiyê, rizgariya gerdûnî de canê xwe feda dikin, em bi rêz û minnet bi bîr tînin. Em berxwedêrê sed salê, fîlozof û zanyarê sed salê, rêberê gelên bindest, rêhevalê jina, rêberê ciwanan ê ku gotî me. Me bi ciwantî dest pê kir, em ê bi ciwantî ser bikevin, Rêber Apo silav dikin. Em îro ji bo ku bêjin hêzên komploger ne sedsalî, 200 salan jî komployên we dubare bikin, Dîroka ku we bi qirêjiya xwe daye nivîsandin, dîroka we ya ku li pêş mirovahiyê rûreş e her rojekê xwe bi komkujî, bi dagirkerî, bi komplo, bi qetlîamên li ser serê xwezayê û mirovahiyê de we anî tijî ye, em ê kêlî bi kêlî, roj bi roj Pêwîst bike her gavê bixwînê bi bedelên giran, bi têkoşînekî biromet em ê wan rojên ku we reş dane nivîsandin yek yek wan roja vegerînin rojên azdî, azadî, serkeftin û têkoşîna gelan. Hêzên komploger di asta Rojhilata Navîn de Li ser înkar û îmhaya gelan, li ser qirkirinan sedsalê xwe temam kirin. Peyman li pey peymanan îmza kirin. Îtifaq pêk anîn. Ji bo bikaribin gelên Rojhilata Navîn parçe bikin, hêzên hegomon ên emperyal bikaribin ji hemû berhemên xaka Rojhilata Navîn sûd bigirin. Şer bidin avakirin çek bifiroşin ji ser erd û bin erdê wê sûd bigirin îro hatiye heta şerê cîhanê yê sêyemîn dide meşandin. Li beramberî van hêzên komploger ê ku jinan rizgar bike, ê ku ciwanan rizgar bike, ê ku gelan rizgar bike Rêber Apo ye, ji ber vê ji bo bikaribin şerê cîhanê yê sêyemîn tamam bikin, Ji salên notan de ketin li beramberî Devgera Azadiya Kurdistanê ketin navan dek û dolapên tasfiyekirinê. Xwestin pkk tasfiye bikin. Dema viya nekirin Rêber Apo girtin, dîl girtin. Ewana wisa fikirîn ku Rêber Apo keseke dema hat girtin wê ev şoreş têk biçe. Lê wan tiştek hesab nekiribû. Gelê Kurd bi kerb û kîna azadiyê wekî hesreta dilê Ehmedê Xanî li bendê bûn ku rêberekî, mesîhekî, xilaskerekî ji wan re derbikeve. Û dema bi Rêbertî re ev derket tu hêz nekarî wana têk bibe. Rêbertî çi dike? Li nava çar dîwaran 24 saeta dibe onûra mirovahiyê. Têkoşîna jinê, rengê civakê ê jî hatî girtin, ez ê çawa lê vegerînim ji bo vê têkoşîn dike. Ji ber wê dema em dibin Rêber Apo rêberê mirovahiyê ye, qesda me ji vê ye. Di heqîqetê de rêberê mirovahiyê ye. Di pratîka ku 50 sal e raber dike de rêberê mirovahiyê ye. Em jî wekî hemû hêzên şoreşger Bi şerê gelê şoreşgerê em ê komployê têk bibin. Em dibêjin em ê bigihên serkeftinê. Em bang dikin heke hûn dixwazin di jiyanekî bi romet jiyan bikin, heke hûn dixwazin cîhanekî paqij ji zarokê xwe re bihêlin, werin li derdora Rêber Apo kom bibin. Em Kilîda deriyê Îmralî bişkênin, em azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Berxwedana Îmralî!